Daqui dit mon nivin ki nukujda la. ام وەکو ستافێ کومکردنا هاریکاریە پارێزگەها دووکێ ئەڤە بۆماوێ ڕۆژە سێیە ئەم بەردەوامی سەرکارێ خۆی ئینشاءالله هەتا ڕۆژە دووشەمبی دەمژمێر 5 دێت بەردەوام بین سەر کومکردنا هاریکاریان و هاریکاریên madî û kelûperan بۆ ziyan vêkeftiyeet welatê Sûriya û Tirkiya. Xelkê parêzgeha Duhokê gelek şêwazekê baş yanî pêşwaziya vê çendê dikin û her êkil dîv şiyanet xwe yê harîkariyê diket û ev jî jê keyfxweşiya me ye ku em bînin yanî xelk wesayê êgirtiye heta vêgave bû her ziyanekê an her arîşeka çêbît an her tiştekê vêca wekî dibêjin crisis çêbîtin. Abike erkekê mirovaniye sermêritme her kurdekê bitin em vê qenciyê serxurakîn ew qenciya eva sala noto êkê were êştar sermêritme may pêdivî harîkariye yanî ev ji ber destê her dewletekê bitin derdkevitin lazim şeab millet harîkar bitin ev jî her birayetmene û yetmene wana jî gelek qenciyê dimekîn bêt em wan qenciya ji bî nekîn ev em Kurd xudan dilekê mezin in xudan dilekê berfireh in yanî em destê harîkariyê birayînî bû her kesekê dirêjkîn ew jî her birayetmene اللي بريارا انجمني وزيران و جناب سروكي حكومة هرم كردستان بريار هات يدانو و لجنه پکینان پارێزگه بو پارێزگه ها هر پارێزگه که جی دیدنا من 5 لجنه پکینان و دست به کوما هوا کردنا یا کوم کردنا کلوپلا و مواد خارنه و هر تشته که خلق خیر خاص بو وان خلق اللي قومي الكردستان باكور و روش ابا امت آمادهين و سه روزه امت کاری داینه و ده بردوام بین حتی که روزه دوشنبی کار مده بردوام بید.